Burada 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 şurada bak burada. Şurada. Bîhneke bêdengê li ber dengê def û şivê va li ser viya bisekirin. Kirim. Destûra Xwedê û Tawusî Melek, hûn hemû xêr hatin ser serê me û ser çavê me hatin. Tawusî Melek û Sultan Êzî, Melek Fexredîn, rehmekê şehîdên Êzidiya bike û şehîdê Êzidiya birehmîne, ciyê wan bike cineta Rebbil Alemîn. Hûn hemû zanin ev bi hezarê sala ev fermanê têne serê me ji ber vî dînî û vê olê û vê îmanê ye. Ilmê Xwedê gotiye, ji wê banidike biranê mezin, ferman tên û ser me bilezên, belê dînê şêrîn ji me dixwazin. Xwezka min e bûyî be dînê xwe şêrîn neguherin. Xwezka min e bûyî be ê serê xwe di rêya Siltanê Zîda, el oxra a dînê xwe da, xîreta axa xwe û ava xwe û şeref û namûsê xwe ji xwe re bir. Bêje ka xafilê bêyêqîn e û keriyê mîhat bê xweyîn e. Belê bax û bostina kes tê nîne. Belê kesek nîne heyfê bira jê hilîne. Em hîviyê ji Tawisî meleke dikin weke ilmê Xwedê ji me re gotî zû ji me re çêbibe. Miletê me yî bi romet îro 19 sal li ser komkujiya Til Izêr û gundê Izêr û Sîba Şêx Xidir re derbas dibin. Berî 19 sala weke îro vî xelkê bêguneh, xelkê Êzidî yê van her sê komalgeha di rojeke berava de li vî ciyê îro em lê sekinîne, yek ji wan teqîne yan jî ew barhilgirên bartêntîkirî ji aliyê Ji aliyê Qaîda ve ke çawa li roja îro em wek Erhab bi nav dikin, tenê nav tête guhertin, yek fikir, yek sîstemê ku bi hezarên salayê miqabilî vê vî mujtemeyî êrîş û ferman û qetil'ama tîne. Di encamê di wê teqînê de 300 nêzîngî 320 însan bûne qurbanî. Li vê derê em dibêjin Êzidiyên me xwe ragirin, xelkê Êzidî xwedî îradeke mezin e. Heke li seranserî dinyayê hemû ke kî mujteme kî mikewin weke Êzidiya eqeliyek be û hevqas dijminî wî hebe û hevqas hicûm û êrîş li ser wî hatibane niha navê wî nebû. Lê heger îro navê Êzidatiya em karin merasîm û cihên wisa de bipeyivin, ev delîlê wê ke heke îrada Êzidiya ji her tiştî meztir e. Divê em zanibin tiştek wê nikaribe me xelas ke ji xêncî wehda sefa Êzidî. Heger îro min li vê derê dibînin her însanekî bi aliyê xwe yê siyasî, her însanekî bi aliyê xwe yê eskerî, her însanekî bi aliyê xwe yê eşaîrî, lê em hemû îro li vê derê biratî, bi êzdatî, bi xwişk û biratî em li baya ku do kom bûne ev îrada me ye. Ev delîl bû ke nû wextê ev întîcar çêbû ke hîmaya a Şingal nîne û a Êzidiya nîne. Daxwazeke me xwazim me peyva xwe kurt bêjim ji ber wext jî ke nû ev berlemanê me niha siyasetên me niha xwe bigine destek û careka dî ev tişt neyête serê miletê Êzidî pêşiya fermana bête girtin. Hemû tiştî hemû xîlafata bibine rexekê û bibine destek. Pêşiya fermana bête girtin û hewya êzidiyatî bête naskirin û xaseten li Iraqê de çawa em bêjin em Iraqî ne wisa Iraq jî îhtirafê bi miletê êzidî bike. Xwedê Tawsî Melek hemû şehîda birehimîne û serê malbatên wan sax be. Tu zû me ve bêyî di heq û heyfê me bibî û em ê min û Xwedê temam e. Xwedê me re Erebistanê dora me bibe darê mîratên niza çilo fermanên me rakirin. Xwedê gelek hezîz û delal kuştin xwedanê sûk û dikana sayiqê sibeyî vara zavayê salê. Mirî goskêt keçikal malxob kevaniyên mala heta dinyayê. Lê min miriyê xwe berê wan dane dîr û dewleta gotin ku birîndar in. Birin û heta nuha li malê xwe ne zîvirîn û li malê wan ne fetilandin. Neyro dîsa eldê fermanê kul û xem ji xwe re çandin. Me îro mala min e sahet hilhizêt. Me kulê dilê dake şehîda ser yek û do hilweşandin.